Rojo weş, yewşemeyo weş temaşekerdoğê êrcayê ma bi yewna yo bernameyê tarîx û komel de verba şima de yê. Ma wazenê no bername de birêz Alî Karahan yad bikerê. Alî Karahan yew roşnvîr, welatperwer û aktîvîstê kurd o. O zî sey Faîq Bucak, Mustafa Remzî Bucak sêwrekic o û Cumhuriyet ra nat nesla verîna ku semedê persê Kurdîstan a, semedê kultur, çand û ziwanê kurdan a xebat kerda. No rid ra ma wazenê no bername de Alî Karahan yad bikerê û armancê ma na ya ke neslo newe nê êrcayênê ma yê winayên, nê însananê ma yê winayên nas bikero. Belê temaşekerdoyê êrcayî beşdarê no bernameyê mi merdimî Alî Karahan di roşnvîr û nuştoxî Sêwrekic birêz Yusuf Serhat Bucak û Kadir Büyükkayayî. Yew problemê teknîk bî, eger ma a problem hal bikerê Yusuf Serhat Bucak beşdarê bernameyê bibo, eger nêbo mixabin ma bi Kadir Büyükkayayê va no bername birewnê. Ti xêr amê birêz Kadir Büyükkaya, spas kena ku tu min şikitî amê no bername de beşdar bî. Berxudarî bê, xeyr amê, selamet ma vajê. Ez jî şima rê vana wextê şima xeyr, roja şima xeyr. Ez jî spasêya şima kena, vana berxudarî bê, şima ez kerda meymanê nê bernamedê xwe, programdê xwe. Û dibare spasêya şima kena ku şima ewro apê ma û gird Elî Qeraxan kerdo mijar, mijarê programê xwe. Ez jî spas kena. Spas weş temaşekerdoyê êrcê ez wazena verî bi kilmkî derheqê heyatê Alî Karahan de malumat bidî û cuwa pê qal dana mêmananê xo. Alî Karahan 1919 de Sêwreg de ameyo dinya. O eşirê Kerexan ra yo. Cinîya ey Viran Şehir ra edebîyatnas Lebîbe Xanim a. Yew laj û yew kêna, di qijî ey estî. Alî Karahan serranê 1940 de Fakulteyê Huquqê Zanîngehê İstanbul de wendo. O wext ke İstanbul de wendox bi, pa Faîq Bucak, Yusuf Azizoğlu û tayê welatperweranê bînan a Dicle Talebe Yurdu de mendo. O wext İstanbul de bi nameyê Doğu Geceleri yanî Şewê Rojhilat de şew amêne viraştiş. Alî Karahan nê şewan de hem qisey kerdenê hem zî komê de govend de govend girewtenê. Ma zanê o wext bi nameyê bajaran şew amêne viraştiş. Mesela şewê Diyarbekirî, şewê Hakkari, şewê Çewlîg. Îta de kurd amêne pêser, hem wendoxê kurd hem şarê kurd ku İstanbul de cuyeno amêne pêser û îta hem yewbîn nas kerdenê, hem ziwanê xo, kulturê xo cuyayêne. Ancî o wext wendoxanê kurdan İstanbul de gêrayîşî viraştenê. Alî Karahan organîzatorê no gêrayîşan ra yew bi. Nê gêrayîş cuwa pê bî sebeb ke. Zafî roşnvîrê kurdan 1959 de amê girewtiş. Ali Karahan zî Karahan zî nîn ra yew bi. Belê Ali Karahan peynî 1940 de fakulteyê xo qedineno û o Beytuşşebap û Şemdinî de sey savcî xebitîyeno. Van de hekime keno. Mehkemay Temyîz de Yargıtay de sey savcî xebitîyeno. Ali Karahan dewaya tarîhî dewaya çoras newan de zi esto. Seke yeno zanayîş 1959 de 50 roşnvîrê kurd amê tepiştiş. Înan ra Emîn Battu zîndananê Harbîye de merd. No rid ra na dewa sey dewayê çoras newan yena sinasnayîş. Ali Karahan îta de panc aşm cezayê hepis ne çares aşm yani 14 aşm cezayê hepis paş aşm û 10 rojî cezayê sürgün girewta. Seke yeno zanayîş 27 gulan 1906 de Türkiye de yo darbe bi, darbey leşkerî, darbe effet heme hepsî vera dayî la nê çoras no kurd vera nidayî. Dehwa înan hetanî serranê şeş çer şeş ponc ramit. Ali Karahan vîjnayîşê parlamentoyê 1965 de Partiya YTB yani Türkiye Yeni Türkiye Partisi Kurdki Partiya Newi ya Türkiye ra bi mebusî Hakkari o vîjnayîş de ame tepiştiş ke Kadir nayê ser o malumat bido ma. La şarê Hakkari o kerd parlamenter o rid ra zi mecbur dewlet o hepisxane ra verra da o sey mebus parlamenter şi Ankara ey panc ser parlamenterîye kerd o cuwa pey zi sey avukat cuyê xo Ankara de romna. Ali Karahan 5 Eylül 2003 de dünyayê xo bedilna. O Sewrek de kiştê Faik Bucak, Mustafa Remzi Bucak, Necmettin Büyükkaya û Ferit Uzun de ame defakerdiş. Homa rehmê o ci rê biko, cayê ey cennet bo, ma wa miyanê gul û gulistan de bo. Belê Kek Kadir mi yew kilmkî cuyê Ali Karahan ser ra malumat da. Ez wazena tê na ma rê qal bikerî Ali Karahan senî yew çiye ra bi sinî serranê çoras de Sêwrek ra eşko şero şero İstanbul hukuk de biwano û uca de İstanbul de çi faaliyetî kerdî. Kerem ke. Destê to fekê to zerrîya to weş bo kek Seyîdxan to malumatên Apo Elî Qerexanî ser o da. Ez o jî şima rê gorê zanayenda xo Apê Elî ser o tay çî vaja. Umud kena ku çiyo ku ez vaja bibo xizmet qandê vîraynayîşê Apê Elî Qerexanî. Apo Elî Qerexan zik to jî behs ke eşîreta Qerexanî ra o, Qerexanija ra o kê Şêxoy ra o, çimkî kê Qerexan eşîreta Qerexanija çend berrî ra yena meydan. Apê Elî berra kê Şêxoy ra Şêxoy ra ro, piyê ci namê ci Şêxoy o, Şêx Qerexan o. Apê Elî 1999 de zeke ez zana birawo werdî yo, bira înan en werdî yo. Apê Elî wexto amo dinya ma vajê behdê dinya ameyîş de ey ra şeş serrî tepîya hedîseyê Şêx Seîdî bîyo. Bi vatena bîna wexto hedîseya Şêx Seîdî bîyo Ap Elî şeş serre bîyo. Dima hedîseyê ma vajê Dêrsimî bîyo. Wexto hedîseyê Dêrsimî bîyo Apê Elî newês serre bîyo. Çewres û serrê destpêkê 40 serra 1940, 42 hîrê de dest bi. Unîversîte kerdo beşa hiqûqî Îstanbul de zê to jî behs ke o wext nêzdîrê ci de Homa rehmda xwe ya şa kero apê ma Feqî Faîq Bucak bîyo, Mustafa Remzî Bucak na bîyê, Musa Enterî na bîyê, nê pêro jew kond bîyê. Dicle Öğrenci Yurdî de weriştê roniştê û xebatêna kulturî wija de kerda bi navê Şewê Şerqî, Şewê Doğu Gecelerî bi namê înan a bol şewî organîze kerdê. Ap Elî mesela folklor û muzîk de rolêno girs kay kerdo o wext o zeman de. Û dima Üniversite qedîna û tepîya sifte sifte zek to jî qisandê xo de behs kerde Yargıtay Başsavcı Yardımcılığı kerdo çar serrî 53 ra heta 57 no wezîfe ardo ca û dima bi rêz ma vajê Wan de û Beytulşebab de Şemdînî de alîkarî ma vajê alîkarê hakimey kerdo û xizmetê şardê xo kerdo. Winî xizmetê kerdo ke bi raştî zerrîya mileta ma de cayêno mezbût ca giroto û no sebeb ra jî şarê Hekarî wexto o zeman de wextê ma vajê tabî ma bero raverê wija lazim o ma behsê doza 49 bikerê. Ap Elî a doz amo tepişten, wexto tepişten de a doz de merdimo her bi emir biyo yani a doz niyan ê kesan niyan o keso bi emrê ci en vêşî biyo. Pardon, o wext çi wazîfe kerdêne? Senî? Wexto ame tepiştiş çi wazîfe kerdêne, kamca de bi? Wexto ame tepiştiş avukatey kerdê, muhamî avukat bi yani. A doz de her merdimo bi emir Apo Elî biyo û emrê ci en qij ma vajê werdî jî fina merdimê ma Homa rehma xo ya şa bikero şairê silasnayen ku şarê ma bolê ci silasneno Necatî Siyaxan bî o jî a doz de ame tepiştin we a doz de a dawa de her merdimo ma qij werdî bî yani ma vajê. Dima zigê to behs kerd ef ame pêro bijay teber berat kerd ma vajê. We sebebo ku apê Elî Qerexanî wexto Şemdînî û Beytulşebab û Hekarî de xizmetê rind şardê ma rê kerdbî, şarê ma yê Hekarî ey rê teklîf ardi serra 1965 de va ma wazenê to bikerê mepûs emin Hekarî ra yanî. Apê Elî o qebûl kerdi. Vero ku hilbijartin dest pey bikero 10 rojî ravey eşîran rê Hekarî çend eşîran zik behs beno van eşîra Zeydan yanî îxbarê Apê Elî kerdi va no merdim bi têlsiza Ma mevace eşira Zeydan, eşira Zeydan ra muhakkak yewê ya da di kesanê yani. Behs kenê heta name tarîx de name ravêreno Mustafa Zeydan yani îxbarê ci kerdo vato ma bi çiman de xo ya vînawo Elî Qeraxan her hefte rojê dereyê esto o dere de Mela Mustafa Berzanî ya telsisa qisey keno. Dima apê Elî xetiratandê xo de behs kerdo vato heta wexto min qet çimandê xo ya telsiz nêvînabi min nêzanayê telsizî çi çi yani. O wext Mustafa Barzanî zi Sovyet de bi yani Iraq de nêbi. Werhasil çün winî behsê winî kerdbî yani. Nê wexto Mela Mustafa Berzanî Kurdistan de bi çünkü ma behsê 1965 kenê yani. Ha şeş panc tamam mi va belkî cevap ver. Wazena biyara tovîrî yani. Wato min dibi welat bî yani başûr dibi. Ney sera Apê Elî tepişt o mesela emin di mesela o wextê helbijartin di Apê Elî tepişt di nezdî des pancês rojî çend bî se nêzana zerre dibî û Apê Elî fina siftî tarîxê welatê Tirkiye de fina siftî yo, fina însano siftî yo ku hepis do û şar ey weçîneno û heps ra vijyeno beno parlament. Yani tarîxê Tirkiye de xusûsiyetê Apê Elî yo wina jî esto yani. O wext de Hekarî de heqê jew eminî bi, naîm bi, jew mîletwekîlî bi yani. O jî Apê Elî helbijart kerd weçîna. Behs kenê o wext de 23 hezarî, 23 hezarî reyê Hekarî bîyê. Nîna ra 19 hezarî rey Apê Elî girotî û ê çar hezarê bînî jî ê bîna ser o bila bîbî û Apê Elî bi no babeta bi parlament û ame Anqere bi mebûs. Ez wazena Belê hete qalê xo xo vira mekir. Yani tu wazin binê partiya Yeni Türkiye Parti ser o parti ser o zi ma malumat bide. Yeni Türkiye Partisi yani Yusuf Azizoğlu texmin kena serokê ay bi cuwa pê yani bi serok. Yeni Türkiye Partisi o waxt yani zafê ey Kurd bi yani heme Kurd nêbi tabi partiye Türkiye bi ama giranê Kurdan tede bi. Gelo Ali Karahan yani sini şiyo na parti alaqayı kam de bi na parti de siyasette? Çiyo ez zana esas verê şeştî Ap Elî waşti rêza Demokrat Partî de Erzurum ra bibo naîm, bibo parlament. Wija de waşti bi endameya xo roneyo. Fakat tay çi bîbî sebeb, ma vajê dewlet ra yani dewleta esasî ra tay çi bîbî sebeb yani maney ci rê bîna ku nêşabe wija ra muwafaq bibo. Wato şima jî zanê Tirkî vanê ön seçim sîstemî biyo û ön seçim de Apê Elî ci rê maney bîna nêşawo bibo. Fakat partiya Yeni Türkiye Partisi wato sekreterê ci sifteyên Yusuf Azizoğlu nêbî, jûna merdim bî neka namê ci nîno min vîrî, Yusuf Azizoğlu dima bî serokê ê partî. Sebebo ke ma vajê armanca sereke ê nê partî daha vêşî welatê ma de xizmetê ma xo rê kerd bi armanc, mesela ray û ma vajê xestexaney û nexweşxaney û xizmetê millet xo rê kerd bi armanc. Qandê coya mesela namê Ezîz Yusufoğlu zi piyê feqîr û fuqara bêkesa vijîya bi welatê ma de û no pêşniyaz jî Yusuf Ezîzoğlu bi xwe Ap Elî rê berdibi ku endametiya xwe rono Hekarî de. Çirê Hekarî yani çirê Sîwereg nê çirê Hekarî çünkü tay eşîretê Hekarî û mentiqa Hekarî înan bi xwe jî qerarê girotbi vatbi ma gere sebebo ku Elî Qeraxan xizmetên o gird no mentiqe rê kerdo ma ey bi no bineya xelat bikerê yani waştena înan jî bi yani labirê min o ma vajê pêşneyazo resmî Yusuf Ezîzoğlu bi xwe berdibî Ap Elî rê, Ap Elî xetiratandê xwe de wina behs keno. Belê, tu vas waşten çi vacî inşallah to vîra nikerd. Nê, no yani rolê Apê Elî aîla ma nîyan de çi çî bi, giraneya ci aîla ma nîyan de Sîweregî de çi çî bi, bîlaxis li aîla ma nîyan de. Aîla ma nîyan de girdanê ma her wext behsê hîrê merdima kerdê. Ez qeçek bîya, werdî bîya. Ez marda xo de şîye rez yani reza. Maya mi. Her şiyayîş û amyayîş de behsê nê hîrê merdima kerdê. Sebebê ku behsê ci kerdê waştê ma min emin bike teşwîkê mektebî û wenden û ders û çîyo winayî bikere yanê. Nîna ra jew bêşik Elî Qeraxan bi. Ci rê vatê mîletvekîlî, mîletvekîlî. Di çunke di Elî Qeraxan bî. Qerax eşîreta Qeraxan mîyan de di Elî Qeraxanî bî. Jew no apê Elî Qeraxan bi vatê mîletvekîlî Elî Qeraxan. Jewna jî Hakîm Elî Qeraxan bî. Anqara de hakîm bi û lajê warza Ap Elî bi, êganê Ap Elî bi. Werhasil maya mi behs kerdê vatê işte Apo Apê Elî Qeraxan mîletvekîlî yo. Bi çim de îna o Hezret Elî bî yanê însano girs bi, însano wende bi. Anqara de roniştê, feqîr û fuqarî rê yarmetî kerdê bi no babeta. Merdimo didin Necatî abê bi, Necatî Siyaxan, şaîr û gird û o jî eynî wextê de mihamî bi, avukat bi yanê. Ma min behsê ê merdimî kerdê feqet ey ser o vêşî nêvinderdê. Sebebo ke nêvinderdê xetiratê ey de tay çî bî, mesela tepişten de bî û wexto hepis de bîyo mecbur bîyo bi merrana nanê xo pay bikero. Qandê hucre de hucre ci de merreyî bolî bîyê, curdonî bolî bîyê. Qandê ku hicûmê ey nêkerê, ey nanê xo dayê curdona. Xetiratê ci winayî bî, no jî vatê sebeb siyasî yo yanî polîtîk o. Qandê coya maya min a hend o ma vajê tay pey de berdayê. O bîn jî bêşik Kek Necmetîn Büyükkaya bi, o ma rê mîsal dayê. Çi rê mîsal dayê? Çimkî ma û pîyê Kek Necmetînî, apê min a dew de bî û amebi Sêwreg de wendena xo ramitê. Ma ra mi vatê winî bi ezîm bi, winî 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 xebatkar no gird bi, wenden ser o winî sûr bi. Vatê wa malum wexto cereyan û eletrîk çinê bî, şarî bi çilaya, bi gaz û bi çilaya îdare kerdê. Kek Necmetînî vatê qandê bi zehmetey nêkewo mildê xarandê ci ser, mesref nêkerê, şiyê kuçe de, kuçe de emin deyna kinara, bandê kinara dîregêna maxêna eletrîka bîyê. Roşnaya ey de ders viraştê. Nê ew ê emindê aile sohbetê ma ra qet nêvîjîya nê hîrê namey wexto ma qeçekî bî. Yani nê şima bibî rol model. Bî rol model ve qandê cuya jî apê Elî mi rê bol meraq bî ku ez bivîna Kek Necmetîn rew ma pê xora dezayê ma bî ma rew domanî bî ma pê gencî bî ma pê vîna. Necatî abê jî eynê çî ema Elî Qerexan ma nêşa xortanê da xo de bivînê rew bivînê heta serra 1996 de fina sifteyên mi apê Elî Anqere de ma pê vîna. Bi raştey pêvînayîş no xeylkê balkêş bi. Ma vajê yenê ucawn sero. Ma yenê ucawn sero. Peki yani ez merak kena waxtigo texmin kena Ankara de hina zaf mendene. Ma yenê mesela parlamenteri sero zi alaqay ey û Sêrek yani şarê ey sinin bi yani amêni şîni Anqara de alaqay ey û şarê Sörekijan, şarê Kurd sinîn bi? Yani çiyo ke ez zana şiyayîş û amyayîşê ci Siwereg de bî. Wexto min o kerd meyman ame min rê behsê nê çiya kerde. Vatê ez Anqara de wexta ez bena pir eciziyena xizmet ra nêşena sereyê xo biwirîna, bena tenge, ez verê xo dana şina Sîwereg, şardê xo nîya, uca de boya mi bena hera, ez goştereya milet kena, problemê înan çiçî yo, çiçî nîyo, goştereya înan kena û her fina ez şina Sîwereg jî ez dengbêjanê Sîweregî komê pêser kena, ez înan ra dêr û kilam û destanê kurda ê kana aşnawena. Û a muhîm gerek kes kes biyaro ziwan. Anqere de bilaxis çoşmê Haymana û Bala de heta ewro jî kar û pîrê înanê neka jî estê, tu şorê ci kinara roşê tu behsê Sîwereg û behsê Riha û Diyarbekir bikerê namê avukat Elî Qerexan mutleqa ê zikir bikerê çimku wexto problemê înan û herb bîyo, erazî bîyo, hay kurdanê Haymana û Balaya problemê înan bi dewan de çoşmî ya tim û tim bîyê, adresêno eşkera Elî Qerexan bîyo. Yanî problemê ke hal nêbîyê, qet o de hal nêbê, dawê merdey teslîmê Elî Qerexanî kerdê, Elî Qerexanî rê berdê û Elî Qerexanî ê çareser kerdê. No na mesel de çend mîsalî, mîsalê ku ez mi goşdarî kerdê estê yanê bername de wexto wext bibo ez do behsê nînan bikera nê çiçî yê çiçî nîyê yanê. Yanê ewro jî heta ewro jî çoşmê Haymana û Bala de namê Elî Qerexanî zi alîkarê dewija û cotyareya hana vajiyeno. Belê ez texmîn kena xo hêt ma ra yew merdim watiyo Anqara de bo û binê însananê xo ra, merdimanê xo ra, şarê xo ra hes bikero, kam şêro uca sere dano pire. Waqa. Ya no mesele şena jew çî vaja çiyo ku ez zana wextê xo de vanê apê Elî Anqere de daîreyê hazir kerdbî tenya qandê meymanan a o nêweşê xo beno Anqere o problemê ci esto şiro hal bikero derdê ci esto eminê ci esto apê Elî o keyo xisûsî qandê meymanan a eyar kerdbî kilît dayê îna eminê dayê îna ê uca de mendê roniştê weriştê ney ez pey zana yanî. Belê sipas ye ma biyeme xebatê ê yê mebustiyê parlamenteriyê ser o yanî panc sêr parlamenteriyê kerda sinî yo xebat kerda sinî viyertî parlamenteriyê sinî viyerta. Yani çiyo ez zana çiyo mi apê Elî ra fam kerd çiyo ke zerrî da înan bî înan bi gorê zerrîya xo nêşayê hereket bikerê. Çimkî nameyê înan verî vijîyabi, verî tirkî vanê sabiqalî bî yanî verî dawa 49 da mehkema bîye nameyê ci vijîyabî. Yani nê wazenê welatî parçe bikerê. Qandê co hend ma vajê musaîtî nêbî ku heme çîyo zerrî da înan ra ravêreno bi gor zerrî da xo ya rayberê yanî. Jew çî mi rê lê emin bi parlamento de merdimêno silasnaye bi her kesî hesabê ci kerdê yanî temamê partîya hesabê ci kerdê. Rojê mi rê jew mesel va yanî va Silêman Demirel serok wezîr bî parlamento de jew şewqa ey bî jew şewqa mi bî. Va yanî jew şewqa min a tu vanê şew zazakî kurdkî vanê şewqa lengerî ya winî vanê. Şewqa Demirel meşhur bî tabî yanî. Jew şewqa mi bî jew şewqa Eminî bî. Silêman Demirel bî va rojê parlamento de ma dawetê werdenê kerdî va Silêman Demirel ame şarî vera ravêreno destê înan tepşeno ravêreno pers keno şino va ma ez jî bin derdê bîya va ame destê min jî tepişt va di gamî hîrê gamî şî fina pey da me va va Elî Qerexan na şewqa ra jew min di mend jew to di mende no senî beno va min jî ci rê va Suleyman Beg raşt o raşt o ama a şewqa bin di sereyî estê ê sereyî zê pêya nîyê. Nê sereyî zê pêya nîyê. Merdimêno we min bi hazir cewab bi merdimêno qisa xo nênûmitê bi no babeta bi. Yanî çiçî kerd çiçî nêkerd tabî ki yanî ke şeno vajo 4 serrî parlamento de bi. Yanê Siwereg rê çend fabrîkey viraştî ya Diyarbekirê Ruhayê çend parûkey viraştî çi kerd keşeno na sual pers kero ama gerek kes xo vîra nêkero heme çî gerek şertandê wext û o zeman ya ser o bişo tehlîl bikero analîz bikero yanê yanê emî maney înan vero bol maney înan vero bolî bî înan her çîyo ke ci zerrê ra ravêrdê nêşayê ama ewro Anqere de ve çorşmeyê Anqere de her kes şeno ney tesdîq bikero îmza bikero ke eşhedû bîlla Elî Qerexan alîkariyêna bol girs kerda dewijandê çorşmê Kurdî yanê Kurdê çorşmê Bala û ma vajê Haymana wija daweyê merdê daweyê vatê danê dawa ra çiyê nêvijeno ê dawa dawey berdê serê ney heme şarê wijay tesdîq kenê. Belê tabii ki yani şar ma nika ji vano tarih Türkiye de zi ca girewto o wext embazanê inan Yusuf Azizoğlu biyo weziri sıhhati ey het xizmeta zaf xizmet kerdo heta wê o wext tayê parlamenteranê rasistan yani nijadperestan ırkçıyan vato Aziz Yusuf Azizoğlu Doğu de nêweşxaneyan akeno işte zanam hemşiran hemşireyan beno uca de zanı sekeno falan yani o wext ırkçıyanê Türkiye tahammülê inan nikerdo parlamento de yani sen zaf çi eger nikerdo zi teno tena semed ko Kurdi xusê Kurd da nas kerden rahat xebat nikerda parlamento tabi ana akerdiya. Yani noktena bol mühim esta yani ma vaje doza 49 de xeylke insanê ma ma vaje mehkeme bî mahkum bî namê ina jew jew itiya de vatış nêbeno lazımey pey çinya çünkü pêro cemaatê ma siyasi pêro zanê fakat eşena jew çî vaja insan ne 49 tenara insan bol kemî behsê ci bi heta ewro jî bol behsê ci bi Elî Qerexano maalesef yani zegi qet tenya wesiqandê tarixiyan de namê ci ravêreno bê ney heta neka ez bawer kena no bernameyê no siftew bi Elî Qerexanî alaqe viraziyeno kaşka no bername bi min ra nêviraziya bername lêkolîvanê ma estê ê tarîxnasê ma estê ê emin kenê inan no wezîfe bigirtê xo doşî ser no kar biyardê ca no wezîfe bardê ca no wezîfe min rê nêverdaye yani ma kişte ra jî mecbur bî ku ma behsê ney bikerê no qet behs nêbî yani weşeyda ci jî behs nêbi û behdê wefat kerden da ci jî qet behsê Elî Qerexanî nêbiyo. No tabii tenya qandê Elî Qerexaniya nê qandê bol kesandê ma yê dîrokiyan de bêwefaye yani ma şenê vajê ma civatêna bêwefaye yani. Çi heyf ki wina yo yani ma zaf bi vefa nî çi heyf ki ma zaf warî insananê xo nivêcenî insanê ma ke zaf ma vac medya de namê sinasnayîş zaf meşhur nibî ma inan zaf xo vîr nanî çi heyf ki xo yo armancê nê bernameyê zi naya. Peki Ali Karahan bi çi amo sucdar kerden a dehwa de? Yani 47 merdimî 49 merdimî çi sebeb ra amey mehkeme kerden o sebeba o jî bo sebeba ama ma şenê bi kilme bi kilm yani vajê sebebê ci yani sebebê ci yê xarîcî bî daxîlî bî yani ê eleqeyê ci bi zerreya esto tebera esto yani ney heqdê ney bo tehlîlî bîye mesela NATO mesela Amerika û mesela politika Rojhilata Navîn û problemê Türkiye bi xwe û nizanim çi û filan bol çi ame vatin lê wato kes ewneno belgename de înana nê merdima waşto yani zeke ti jî zanê a ser 59 de. Mela Mistefa Berzanî agêra bi Başûr, hereketûne newe dest pê kerd bi, guftûgo ortê rejîmê Iraqê merkezî û Kurda de viraziyabî. Ti kewneno ke belganameyê înan a esas nê merdima waşto bînana têkilî roneya û waşto welatê Tirkiye parçe bikerê, netîce îtîbarî ya parçe bikerê û Kurdistanê na serbixwe ronê û çî wina o. No çiq çend raşt o ne çend raşt nîyo ney ser o minaqeşe beno. Wexto quwetine winî bîyo çi nêbîyo ey ser o jî minaqeşe bîyo. Lê esas emin no bîyo. Suç çiyo pa suç suç biyê suçdar no bîyo welatî parçe bikerê yani. Belê mi ez yani wek seg to zi va xo devlet yani o waxt yo talike diyo yani niwaşto Kurdî Bakur Kurdistana Başûr ra tesir bigerê binê tesirê a hareketi bimanê îta de zi yew hereketo netewe dest pê bikero. Esas tabi heta yani ma zanê yani vato ma 1000 kesî bigire idam bikerê tayen vato wa ibret bo Fatih Rüştü Zorlu vato ma wina bikerê ma nişkenê dünya de nayê yani bide qebulkerdiş xo ma yani çi ma cuwa ver ma qetliyam kerdê yani ay ma rê problemi ma hêna xo rê probleman vecenê cuwa pê qerar giroto ku 1000 kesa la 50-50 kes bigirî û wina yani idam bikirî an jî bikişî cuwa pê tabi darbe bi rewş bedile Türkiye nişî sere. Peki yani yo pirsa taybet yani rehmeti birêz Ali Karahan serranê ma vaj 70 ra pê ya da 70 ra ver yani çıra hareketa Kurdî de aktif ca nigiroto gelo? Çiyo netice û min vetbi ap Elî qehriya bî civata newê ra civata maya polîtîka newê ra qehriyaye bî yani. Ez wazena ze nimûneyê bida. Wexto serra sifteyên ez şiya Ankara ku ap Elî bibîna 96 de mi bi raya êgandê ci ya waşti ez ci bibîna. Wexto ey ci rê vatibi vatibi filan kes amo wazena to bibîno vatibi ez lazimey nêvînena bêra. Ez bêra o da ji min rê çîrok û hisanikê sosyalizmê û çîrokê Lenin û çîrokê Marksî o da min rê vajo ez da eciz biya nê çîroka ra goşdarî bikera vatibî. Elesas min waştibi ez şira key ci ci bibîna yani. Dima êganê ci vat icab nekeno tu şirê ma vaj wa bêro. Welhesil ame. Yani êganê ci ısrar kerdbî ame Ankara de jew büroyê avukatê bî ê jî êganê ci bî yani tornê warda ci bî. Ataç jew ci rê vanê namê kuçî yani Ankara de. Ame resmî bi bol resmî bi. Yani me fehm kerd mesela çiyo bi mesafe bî yani. Min rê va tornê emda min vaj ez goştarê to kena. Çünkü pîrka ma ema ap Elî kerdê yani. Va tornê emda min vaj ez goştareya to kena. Yani ameyayîş û ame bi ze formalite yani bêro emin bikero filan. Welhasil min vat şima sekerê min tay behsê çî jiyana xwe şexsî û emin û emin kerd û filan. Min dî bi Farsî di dîrê eminî va qalî yani vaten kerd. Min fehm kerd ki Misrê şiîrê ra bî yani. O wext me min kerd va tu Ahmedê Xanê zanê nêzane. Yekser yani sohbet de. Belê. Min va Apê Elî Ahmedê Xanê her merdimê ku vajo ez Kurd a gerek bizano yani. Jew vajo Ahmedê Xanê ez Kurd a û Ahmedê Xanê nêzano no çiyêno eyb o yani. Yani qancoya jî senî ez nezana, ez zana. Va tu zanê, va tu Feqiyê Têran jî zanê. Va Feqiyê Têran jî zana. Va tu Milay Cizîrî jî zanê. Va wela Apê Elî tu misale bikere ez ey jî zana. Va tu Milay Betê jî zanê. Wina poş e. Werhasil heta ma vajê çend alîmê ma yê Kurda ê silasnayan estê namê pêrin winî min ke zime îmtihanên werdî bikero yanê. Wexto min va, min va o wext ma gerek piya roşê, ma gerek piya tayê qisey bikerê. Va çunke neka tenya Lenînî zanê û tenya Maoyoyî zanê û tenya Marksî zanê. Min va eger ti nînan zanê demê xebera to kokdê to ra esta yanê. Va çirê to waşt min a qisey bikerê? Çirê to waşt min a min bikerê? Min va çunke şima şopdarê ma yê. Min waşt ez zanenda to ra, zanenda to ra îstîfade bikero. Şima wextê xo de çi çî qandê na millete anto, çi xizmet kerdo, yanê çi ezîyet anto, şima bedelê dawo. Qandê coy ez min waşt ez zanenda to ra tay çiya îstîfade bikera. Va tu bi na xorteyda xo ya wazenê min ra îstîfade bikerê. Cemat jî pêro goşterey keno. Min va ez qando ke raya raşt bivîna gerek ez bişa to ra îstîfade bikera. Va haylo haylo va no çiyêno newe wo va. Va neka yenê tenya va dersî danê kesî. Dersê sosyalîzmî danê kesî, dersê Marksî danê kesî, tarîxê şarî ma rê vanê. La va ma vanê hele di kelîmeyî tarîxdê xo ra jî behs bikerê, ma lewê şima çaranê. Va xebera ci tarîxdê ci ra çin ê, va şiyenê mi rê tarîxê şarî vanê, mi îmtîhan kenê. Va qandê jû ya jî ez kesî ya mi qisey nêkerdo, va filan kesê ma israr kerd zî ez ama, zewbîna ez nêama yanî. Bi no babeta Apê Elî bêwefayey û sebebo ku mesela tarîxdê ma de, tarîxdê xo rê wêr nêvijîyayîş de nifşê newî rê qehrîyaye bî yanî. Sebebê ci jî bî, belkî wexto min fehm nêkerdê ema neka ez fehm kena ku tay çiyandê xo de mafdar bi, wêrê heqî bî yanî. Dima mi rê va ti emşo meymanê mi meymanê min ê hesabê min û tu pîya esto ma gerek sohbet bikerê. We ma şî ez dawetê emin bîya Mülkiyeliler Lokalî bî. Mülkiyeliler Lokalî ez şan de dawetê wijay kerda. Mi rê va vaje mi jî va vatena mi çinî ya tu vaj ez goştareya to bikera belkî xo ra to rê çiyê bimusa. Bi mınasebetê ma bi no babeta dest pey kerdi. Yani eger ez suala to bida zê bolina tenya Apê Elî nê zê bolina Apê Elî jî qehrîyaye bi. Nefşo newe ra, nesilo newe ra qehrîyaye bi. Sebebo ki çimandê ma bolin de ê çiyê nêzanayê ma bol çî zanê yanê. Û a mesela ra bî yanî û gerek ma ney jî qebûl bikerê jî radîkal emin bi qewmî fikir kerdê yanî û mesela qewmîyet muhîm bî yanî. Belê ez yani no problem mixabin yo no problem bi neslo newe û neslo kahan zaf qayil nibenî û neslo kahan sey muhafazakar sey pêdmende diyene hetê îdeolojîk ra sey ma vaj welatperwer qavmiyetçî diyêne. Ez kek Serhat ame kekê deng veng yeno? Veng yeno kek Serhat? Veng yeno? Veng name. Mi yew çi program de Şêxmus yani esto li Kurdanê Rojawan ra yo akademîker o yani zaf xebata muhîm kerda Ewropa de serranê 50 ra nat xebat kerda Swêd de maneno. O zi vano ma Nurî Dêrsimî ra zaf hes nikerd yani ma çimkî o qavmiyetçi o binê nijadperest hesibnayne. Yani mixabin çi heyf ke. No problem ma neslo newe bi. Kek Serhat ame la veng neame hanciz belê yani wina eyseno ke ay şeşt panca pê yani Anqara de bi avukatê cuyê xo ramnaya. Heta dest ra amo bi şahsî bi îmkananê xo şarê Kurd rê yani xizmet kerdo, ardim kerdo. O tu va peki hetê kultur ra, ziwana, çanda çi xizmetî bi an tu vay nişto yo xebat kerda no ware de? Yani tu min ra pers kerê arşîvê no xurt ap Elî hetê bî. Yani namey cihetî bî û xeylkê dokumentar dokumentî ap Elî hetî bî. No sedem ra bi 1999 de ap Elî mi dawetê Hollanda kerdi. Ma qandê ku bişê piya rehet qisey bikerê, o jî bişiyo rehet qisey bikerê. Min bi no sebeb ra ap Elî dawetê Hollanda kerdi. Ame neziyê mengê witiya Hollanda de mende. We min behsê na mesela kerd ma bişê piya dûr û derg qisey bikerê mesela arşîvê ci jî. Maalesef va ez nofin ez tenya qandê geyrayîşî ya ama, qandê seyahatî ya ama, qandê meymana ya ama. Ez hazir niyama yani min xwe hazir nêkerdbi. Ema ez şena qewl bida to serna fina ez o bêra, ez o no fin xwe amade kera, xwe hazir kera, bi hazirêna bêra û borç yan jî belgan jî xwe biyara bişa to ya bi belgana qisey bikera yanê. O babeta ame qandê coya jî maalesef bor çiyê ci ma xwe nêşa biresnê ci, arşîvê ci sebî senêbî malumatê mi çin yo. Lê ez zana ke xelkî arşîvê ci bî. Mesela jew çî ez muhîm vînena û tiya de vaja. Yani 96 ra tepiya xeylkê finî ma pêvîna fina dimayîn 2003 de ma şîbî memleket nêweşînda ci de mi civîna Anqere de. Mi het di birazayê ci bî jew Şêxmûs Qerexan jew jî Homa rehma xwe ci kero Ekrem Qerexan o jî welatparêzên o silasnaye bî. Ê jî ma het bî yani Ap Elî het bî. Ap Elî nêweşîna ci cidî bî yani ey jî zana. Keyna xwe rê va keyna ci doktor bî hana Anqara de manena. Va kê ma de filan ca de jew boxça esta. Ê boxça de di teney şal û şepikî estê, cilê Kurdî estê. Îna jû bidê Qadirî, jû jî bidê Ekremî wa berê mihefeze bikerê. Ma ci ra pers ke Ekrem Qaraxan ya piya ma pers ke ma va no çi çina o? Va no çina wexto ez biya nayim, ez biya milletvekili kewta parlamento ciniya Qadî Muhemed Mîne Xan bi destê xo ya nê çinay viraştî, şal û şapikî viraştî, jew qandê qickana, qicikana, jew jî qandê pîlana yani. Va jû qandê min a, jû jî qandê lajdê min a, lajê ci wexto werdî bîyo. Va Mîne Xan ame Anqara de ez ziyaret kerda, we nê çinay cilê Kurdî mi rê hediye kerdê. Mi daha vêşî ez nêşena mihefeze bikera. No sebeb ra jûyî wa Qadir bero mihefeze bikero, ê dînî jî wa Ekrem bero. Ma şî kêdê ci, keyna ci ê di qatî çina vet. No hediye minî bî. Mîne Xan bî, cinîya Qadir Mihemed. 65 de wexto Ap Elî bîyo milletvekilî ci rê hediye ardbi. Mi jî ewna pira xeylkê serrî sera ravêrdê. Bol caya ra biyo qul, ma vajê goya werdo yanî biyo qul. We ê hurdina qatî çinay mi teslîmê Ekrem Qaraxanî kerdî. Mi va wa ez juwerî wa nê heta neka pîya mendê nê di qatî çinay wa ne tepîya pêser nêkewê, jew mi het jew tu het nêbê wa hurdina tu hetî bê. We mi teslîmê Eminî kerdî, teslîmê Ekrem Qaraxanî kerdî yanî. Yanî çîyo wina bol muhîm vînayê û mesela kulturî bol muhîm vînayê. Dengbêja ra bol hes kerdê. Ez şena vaja o bi xo jî zi nîm dengbêjê bi. Kilama Sîyahmed û Xecê bol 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 zehf weş vatê. Kilama Bêmal bol bol weş vatê. Vatê wato ez emin wato ez nefesê mi Anqere de beno teng ez şina Sîwerek ez dengbêjanê Sîwerek ana kê ma de Sîwerek de top kena ana pêser û îna ra şewê şara heta şewra goştareya înan kena enerjî gena û yena Anqere. Kilama Sîhabendî û kilama Bêmal bol bol tesîrdê ci bin mendê ey bi xo jî vatê yanî û nameyê Eminê jî dayê nameyê dengbêjê jî dayê Sîweregi de vatê Qoço Bayikî ser a kes Bêmal weş nêvano Qoço Bayikî ser a kes Sîyamed û Xecê nêvano behsê no çî wina kerdê mesela kulturî ci rê xeylkê muhîm bî yanî şerê Farsî û şerê Ehmedê Xanê, Feqiyê Teyran, Meleyê Cizîrî xeylkê şerê nîna ezberdê ci bî sohbet cemaeto ku de tey roniştê mutleqa mutleqa ey do nê şerê şerandê nê ma vajê zanandê ma ra ci rê behs bikerdê û sebebo ke bol kelîmatê farsî nîyan bî jî îzahat ardê yanî hendayê girêdayê kulturdê xo bî hendayê girêdayê edebîyat û zanandê ma yê kehanan bî yanî xusûsîyetê ci wina bî. Spas kena. Kek Serhat veng yeno? Kek Serhat. Veng yeno yeno. Ha tamam. Ti xêr xêr amê spas kena ma zaf ser xebitiyay ma zaf babî to bê inşallah nika beno. Belê ma zanê birêz Ali Karahan rehmetî Ali Karahan û rehmetî bavî tu zaf hewl embaz bi dost bi ti eşkenî ma rê binê behsê embazê înan dostiyê înan bikirî û ti sinî Ali Karahan nas kenî? Belê, tek sera. Veng baş niyo yani çi heyf ke ma nişka ewro no mesela tekniki hal bikeri. O waxt tu va ame Hollanda rehmeti Ali Karahan yo müddet Hollanda de mend. Bine behsê ê rojan bikeri kam dî kam cemaatı nişt re kam yani sekerd Hollanda de şima sinî waxt xu viyarna. Tabi wata Apo Elî amebî Hollanda seredê ci de seredê ci de tay fikrî virazîyaybî ke demo wexto şiro Hollanda bol zehf merdimê dostê ey kehanî o wext de Ewropa de bî yanî ma vajê nîna ra jew Yaşar Kaya bî Homa rehmda xo ya şa kero û Serhat abê wutiya de bî Ewropa de bî û zewbîna jî bol zehf eminî bî zehf ê kehana ra ma vajê û newa ra jî zehf kesî Ewropa de bî. Ap Elî xo het winî Fikirê virazîya bi ci sere de ez şira ez o înan ra roşa, înan ra sohbet bikera, înan ra emin bikera. Bi no babeta amebî yanê. Labrê seredê mi de çiyêno wina çinê bi, fikrêno wina mi çinê bi yanê. Mi tenya waştê bêro ma piya roşê, ez tay qeydî bigîra ci fek ra, fîlyo û emin veng û çiyo wina bigîra. Ravey de ma rê o do lazim bo ze arşîv. Arşîvê tarîxî de ma de o do ma rê lazimey pey bibo. Wexto wade va yanî ez hazir nîyama, ez wazena ney wa vindero serna heta ma qewl virast ma do piya İspanya de jew banê embazêne ma bî, dostêne ma bî. Ma do serna İspanya de cayê tenya bimanê ve ap Elî çi çi cihet esto pêro vajo û arşîvî çi çi esto teslîmê ma kero yanî. O babeta ma qewl da. Dima Martin Brownson zî şima jî zanê Kurdologo. Dostanê ma serra 80 ra piya esta. Bi babetêna pey hesiya ku ap Elî Qerexan witiya do bo balê ci ant yanî. Wexto aşnawit ku Elî Qerexan witiya do va gereg Elî Qerexan tu bikerê meymanê mi yanî biyarê kêdê mi ez wazena ey bisilasna. Çimkî arşîvdê mi de heqdê ey de bol malumat esto û merdimêno balkêş o, merdimêno bi reng o tarîxê Kurdan de yanî. Heta va no nezdî ra Amerîka de ansiklopedîyê Kurda ê tarîxî virazîyawo, behsê Elî Karaxanî jî keno. Min verê ney çend heftey ravey jûwî mi rê o ansiklopedî rist bi, namê Elî Karaxanî jî tey bî, va mi xo het va no merdimê Qadirî yo, Qadir Büyükkaya o. Madem amo Hollanda ez wazena ey bivîna yanî. Bi no babeta ma şî bî meymanê Martînî. Sebebo ku Martîn ra verîna silasnayena ma piya bî. Ez qet nêkewta sohbetê înan, tenê mi goşdarey kerde. Ve apê mamberê apê Elî û Martînî ya sohbetê bol samîmî ravêrd. Wexta mi goşdareya apê Elî kerd, mi jew nuqta bol eşkera fehm kerd. Bol eşkera fehm kerd, zaf eşkera fehm kerd ku apê Elî heta neka çoşmeyê xwe de, mistewaya xwe de, sewiya xwe de merdim nêvînawo ku cidî bigîro û înan de sohbetê cidî bikero. Qandê coya jî xwe rê tenya sohbeto rojane kerdo yanî. Fina siftî no mi Martînî het vîna yanî ku sohbetêno tarîxî, mêjî, tarîx û edebîyat û emin bi raştey. No Martîn no, ne wisa? Martîn no nîyo? No Martîn û Ap Elî û ez a yanî xortaneya min a ma vajê. Bol balê eminî Martînî birêz Martînî ante sohbetêno nêzdîyê 4-5 saetî dom kerd. Ma waşt şirê Martînî va nêbeno. Ez jî no 40 serr û 30 serr o Kurda nas kena, silasnena, bê werden nêbeno yanî. Şamî viraştibî qandê Apê Elîya, xatirdê Apê Elîya. Û dima Apê Elî ageyra welat tepiya min û Martînîya ma piya finê telefona qisey kerd. Mi ci ra pers kerd, mi va Apê Elî to senî vîna? Va serrê şeşt û ritaya, şeşt û ritaya, va mi bol şexsiyetê Kurdî ê edebiyatnas û tarîxnas û siyasetmedar û xeylkê yanî Başûr û Rojhelat û şima ti jî zanê ku Martîn çar parçan de geyra nawo emin va ez şena vaja fina siftî çerçewe û mistewfayê Ewropa de Ewropiyayan de merdimêno ma vajê aristokrat, merdimêno kîbar, merdimêno wêrê kultur, wêrê min fina siftî û ez vînena ê heta nika min vînayê înan ya ra jew çend merdiman ra jew o yanî. Behs kerdî yanî. Yanî o çî o sohbetê Martînî de û Apê Elî mi çîye fehm kerd ku Apê Elî sebebo ku merdimo ke ci fehm bikero nêvînayê çoşmedê xo de qandê no sebeb ra jî hem xo ra bibi hêrs, Tirkî vanê hem kendine küsmüştü, hem xo ra bibi hêrs hem jî çoşmeyê xo ra bibi hêrs. No mesela Martînî de û sohbetê Martînî de no mi fehm kerde. Û a duduya mınasebetê de Apê Elî jew dostê mi silasna, no mele bi, feqî bi, wendena xo û tehsîlê xo ma vajê medresan de kerdbi, şarê Eminî bi, şarê Nisêbîn bi. Hollanda de roniştê. Münasebetê de pê nas kerd ê meley apê Elî meymanê kerd meymanê xo ma şî piya bî meymanê ci. Sohbet de Apê Elî meley ra pers kerd va Kekê mele, va ez şena to ra çiyê pers kera? Va pers ke. Va jû ez vana jewfin ez vana emin La ilahe illallah Zerduş welî Allah. Va şarê ma mi ra qehriyeno vano ti dîn ra vijayê, îman ra vijayê. Kes senî şeno vajo La ilahe illallah Zerduş welî Allah. Va yanê ez wato ney vaja va kes beno gunakar. Mele ci rê va mele ci rê va kes pa nêbeno gunakar ama ti kemî vanê. Na qisa to kemî ya va. Va senî kemî ya? Va heqê to esto ti vajê La ilahe illallah Zerduş Resulullah ya Nebî Allah yanî Welî Allah kemî maneno yanî. Apê Elî tabî ecêb ma mend, ecêb mend, ci rê bol ecêb ame va çirê mele, sebeb çirê? Va çunki Zerduş wêrê kitabî yo. We Zerduş pêxember o. Pêxemberê Allahî yo yanî, Homa yo. Pêxember o ci rê kitab amo yanî. We nameyê ci Quran de zikir beno yanî. Jew welî, jew nebî bo, jew resûl bo, ti nêşenê ci rê vajê welî Allah yanî. Qandê coya na to rê kemane ya, ti ey açarne, ey bibirne, neye tepîya mevaje welî Allah, vaj Zerdûş, nebî Allah, wa gunayê to pêro mi mir bo. Apê Elî bor ecêb mend û xoca mela jî emirdê Apê Elî nêbi, ci kemêrî bî yanî werdêrî bî. Va Mele va bîya, bîya e lew to dest dana va. Ma lew to dest dana va meleyê ma eger pêro winay bîyayê barê ma do şenik bîyayê, barê ma do rehat bîyayê. Va ê ma pêro nêzanayê, pêro cahîlî yê, va wexto ma qisêna raşt vanê înan rê ecêb yeno û emin keno. Yanî çiyêno wina bî. Dima ma ma vajê kek Bedirxan Epözdemir ma dawetê kê xo kerdî finê. Ma şî wijya. Kak Bedirxan Epözdemir Ap Elî xiyabîyen xiyabî nas kerdê yanî silasnayê heqê ci de bol çî zanayê. Dawetê kêdê xo kerdî ma şî wija. Wija de behs bî, behsê tay şexsiyetiya bî. Ap Elî ey rê va, va ez wazena eger mumkun bo ez nê nê şexsiyete ez wazena nas bikera we ez nêwazena nameyê kesa bida no tayê xusûsiyetê min ê prensîbê lê kek Bedirxan bol weş weş zano zehf rind zano kek Bedirxan telefonê du kesa kerd yanî Di kesa kerd va hal û mesele wina o, Elî Qerexan Hollanda o, eger wextê şima bibo, zemanê şima bibo ma şenê wextê ronê, wazeno şima bivînê. O wext de emin bi, o wext de hella hella bi, hella hella bi. Ê kesê ke apê Elî wastê cîya qisey bikerê, bi fikirdê înan a, înan welat reynawo, xelesnawo û apê Elî jî înan dima mendbi. Qandê coya jî niyamey. Niyamey û Apê Elî ya qisey nêkerd. Apê Elî jî bol tewa yanî, bol înan tewa, zaf înan a bino çiya tewa. Va qisa ciya weş lo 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 lo. Yani wexto çiyê ci sere nêkewtê, qisa ci ya emin bi lo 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 bî yani. Na qisa xo fina tekrar kerde, dubare kerde, lo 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 va. Şima rê hana bol çî lazim o yani, bol çî lazim o. Xelkê pa tewa, pa ecz jî bi, ema dima jî xo emin kerd yani. Bi rastey o qezenc a dawetkerdena Kek Bedirxan Epözdemir qezencêno gird bi. Ez şena vaja interviewêno hevpeyvînêna cidî bi apê Elî ra kerde û a tarîxê rê bî mal yanê. Çunke. Qeyd kerd yanî qeyd kerd Ap Elî û Ap Elî jî kêfê ci ca dibe. Xeylkê çî sifte ra heta dimayî xeylkê çî bêrê vaten ser o bişo sohbet bikero. Sohbeto rojane ma vajê ku Anqara jî welat jî bişo biyaro ziwan. Ê çî va û dima jî kak Bedirxan Özdemir kovarê de vila kerdî yanî xeyrê ê dawetî ê dawetê ya ma vajê Bedirxan Ep Özdemirî o zi wesîqe mend ap Elî ra neka jew pers kero vajo Elî Qaraxan kam o ke bişo ê nivîs ê emin ê tekstî bido înan ver şenê bibê wihêrê fikrê heqdê apê Elî Qaraxanî ya. Belê Belê tu no sohbetê çend namê vêrtî ez wazena bi kilmkî tay çiyan vajî belkî temaşekerdoğê ma hol nas nekerî. Martin van Brunissen yo zanayê yo Hollandî yo la zaf rewna Kurdan sera xebat kerda, xebata zaf kerda. Yew kitabê ey Ağa Şeyh Devlet Yanî hema hema her cayê dinya de kurdan ser o kurdolojî, warê kurdolojî de yew esera, yew xebata zaf muhîm yena hesibnayîş. Bi rastî mi zaf kitabî xerîban ê kurdan ser o wendî. Yanî kesiko sey Martîn kurdan nas keno, sego tu va heme parçanê Kurdistan de gêrayo, polîtîkwananê kurdan nas keno, zaf kêm o. Û Martin yo zanayo, yo sosyolog o, zaf zaf baş o. Yanî na mesela, no gêrayîş xwu, no kurdana qiseykerdiş xwu, dîrok ser de cigêrayîşê xwu sey yo sosyolog zaf hol zi analîz kerdo. Yanî ma îta her kes ra eşkenê tawsîye bikerê pêşniyar bikerê ku axa û şêx axa şêx û dewlet biwanê. Pero bîn ra Ekrem Karahan, Niyazî Siyahkan û tabi bi rêz Necmettin Büyükkaya ser o ez wazena yew program virazê. O rid ra belkî ti kilmkî Ekrem Karahan û Niyazî Siyahkan ser o malumat bidî binê ez kêfweş bena. Necatî Siyahkan belê pardon. Bele bele. Necatî Siyahkan eger xelet nêba 1938 de Sîwreg de amo dinya. Ma vajê Eynê wexti de êganê Profesor Abdulkadir Qaraxanî yo, lajê warda Abdulkadir Qaraxanî yo. Abdulkadir Xan profesorê îlahîyatî bî. O jî 1959 de bi apê Elî Nana tepşiya, wexto hana xort bi, lîse de wendê. Zek mi gama verê jî behs kerd, grûb de, grûb niyan de en merdimo xort bi, qij bi. Dima daha vêşî tîpî niyan de karê xo yê siyasî kerdê. Nezîyê Behîce Boran bi. Feqet o çiyo ge Necatî Sîyaxan kerd, Necatî Sîyaxan ku bibo sebeb heme welatê ma û Tirkîye ci bisilasno, bilaxes kesê çepî ci bisilasnê. Şîîra ci ya Nataşa ya, zek to jî texmîn kerdê. Şîîra ci ya Nataşa ya. Bi raştey a şiîr serrandê şeşt û heştan de nifşê wexto, neslê wexto mîyan de ziwandê kesandê sîyasîyan pêro çi çep yanê hepsan de û mehkeman de û tebera û zerre de û fabrîkan de û emin de şiîra Necatî Sîyaxanî Nataşa ziwandê her kesî hemî kesî fekir bî û ziwan bî. Nezdiyê Kek Necmetînî bê, dostane hem merdimê pêvî hem jî merdimê pêvî hem jî mesela îdeolojî jî nezdiyê pêvî û Kek Necmetîn ra nezdiyê 4-5 serrî girz bi, pîl bi. No sedem ra Kek Necmetînî ey li vatê abê yani Necatî abê û serê no xeylkê zeman Sîwerek de avukatey kerdê û demo Sîwerek de avukatey kerdê bi raştey şiyayîş û ameyîşê ey û Kek Necmetînî xeylkê xurt bi. Sebebo ez jî nezdiyê Keko Necmetînî biya. Xeyl zeman xeylkê finî min û ez jî ma pê vînayê yanê. Wext ez xort biya feqet şiyayîş û ameyîşê ma piya bê ma merdimê pêvî jî. Wextê zemanê waştê dekewa hilbijartina senato eger xelet nêba Mardîn ra waşt bo senato pêşneyar kerd ze endam yani Behîce Baran û kovaran de nûsinê ciyê bol muhîmî vijiyayê. No dima Donzê Îlonî de tepşiya, xeykê zer dîrê serrî heps de mende û dima vijîya Sîwerek terk kerd şî Anqere de mende. Serra 93 de nê serra 97 de Anqere de ma pê vîna. Mi ci dawetê Hollanda kerd, qet nêvijîyabî teber, qet nêvijîyabî Ewropa. Qebûl kerd, va çiman ser, va heta neka mi pasaport nêdanê mi, pasaport bidê mi, ez wazena bivijîya Ewropa, bêra biba meyman Almanya û İngiltere û Fransa, Swêd, Danimarka de dost û embazê mi estê, ez wazena na waştena xo biyara ca bi wesîleyê şima ya yanî. Û dima bi telefonan a bol têkiliyê ma piya bî weşî yanî. Û finê telefon kerd va heqê min ê pasaport vijîyawo, ez pasaport bivîna, ma do xeyr serna programê virazî ku ez bêra Ewropa. Lê malesef a roj qet niyame. Bi babetêna manya ra koç kerd şi labirê şiira ci şiira ci ya Natasha hana fekan de vajiyena. Ez eger yeno to vîrî verê ney 3-4 serrî ravey Dortmund de semînerê mi bi kitaban de mi ser o uca de mi şiira Kek Necatî Sîyaxanî wendê, jû merdim uca ra werişt va no no na na behs kerd va ez heps biya û bi serran a mi na şiîr wendbî ezber kerdbî, gama min a en teng de mi na şiîr wendê labirê mi nêzanayê no şaîr şarê Sîwereg o yanî ame mi het û bol kêfweşeya ci bî û dima verê ney 2 serrî 3 serrî ra ravey kişta Köln uca de veyvê bî. Veyve de jû merdim werst şehra Kek Necatî Sîyaxanî wendê, veyvêno qerebalix bi. Zama şarê Sîwereg bi û veyv jî şarê Dêrsimî bî. Û şeir wendê, şar ci rê çepikî cenay, bi rastey weşî wendî yanî. Dima mi koşeyê de ci tepişt, mi va ez wazena to pîroz bikera, to na şeir wend, Natasha şiirna bol weş bî, feqet to nêva na şeir şeira kê ya, kotî ra no yeno, kam o, to behs nêkerd, vindert. Mi va ti zanî na şeira kê ya? Va wul eger ez xelet nêva jewa Fransî yo, şairêno Fransî yo yanî. Ez bol pey tewiyaya, bol tewiya, tenya namedê xo ya nê, bi navê civaka ma ya ez pey tewaya. Ney ra jî no mi vend, yanî o ci rê neheqey biya tenya Ap Elî nîyo mesela wefa da. Tenya ê Elî nîyo, Welî nîyo, bêvankes û filankes nîyo. Bol kesê ma bi raştey rû bi rûyê bêwefedareya ma ameyê. Merdim. Min vat çend serê tu na şiîr wanenê vano des ser û ena her veyvan de na şiîr wanena çimkû tesîr dê na şiîr mena lê malesef vano na şiîr jew hozan û jew şaîrê Fransîya yo yanê nêzano ke Necatî Sîyaxan o no jî kemaneya ma ya ma nêşawo Peki sebeb çi yo? Yani ma zi ma zi üniversite de zaf wendêne ma nizanayne ê kaman. Yani sebeb çi yo? Çira yani sey waharî şiir niameyo naskerdiş? Gelo şiir çap nikerda? Yani çap biya o qide millet fek ra fek biya vila o rid ra? Kak Seyîdxan, tu min ra pers kerê, eger ma raşt vajê, serserdeyî ra ma ra yeno. Yanî ewro jew ma ra, çoşmeyê ma ra jew vajo ez şaîr ra hes kena, tu Latîn Amerîka ra tepşê, Latîn heta Sovyet, Sovyet ra tepşê heta edebîyatê Fransî, Almanî, Holandî, Îngilîzî, Amerîkî de mutlaqa ê de şima rê namê hîrê çar şaîra vajê. No popîlerî yê yanî milete ma zî popîlerîtey dima remena. Wexto wexto namê Neruda ezber kenê vanê belkî marîfet o. Ma nêvanê wa namê Neruda ê Puşkînî û filankesî û bêvankesî wa nêzanê wa ezber nêkerê. La labirê lazim o verî verî xo bişê xo rê bikerê emin. Yanî ew ewro her her însanê ma o xo şaîr zano bîyo bisporê Nazim Hîkmetî. Problemê ma bi Nazim Hîkmetî ya çinî yo. Ma nêvanê wa Nazim Hîkmetî ma nêzanê, wa ma bizanibê. Labirê lazim o ma şaîrin o zê zê ma vajê senî Ahmed Arifî ma zanê, ma Necatî Sîyaxanî jî bizanibê. Yanî şîîrê şîîrê Necatî Sîyaxan yanî kemî Ahmed Arifî nîyê, kemî Nazim Hîkmetî nîyê yanî kemî ci nîyê. Ema ma rê tu dî welatê ma de qisêna ma esta ma vanê vaşê fekê kêberî tehl o, hewşdê ma tehl o. Ê ma jî bi no babeta ameo ney ra sebeb no yo yanî ma gerek nirxandê xo rê wihêr bivijiyê. Çi edebîyatnas beno, çi tarîxnas beno, çi sîyasetmedar beno yanî tesarufê ma çinî yo ku ma ji verî rê vajê e ê bîn rê vajê nê. Eger ma hes kenê heme çî de bibê mîlî gerek no çî jî ma bişê xebatêna wina û armancêna wina bidê xo ver. Zewîna beno kem, beno seqet yanî. Bawerîya min o kitêbê kitabê Eminî bî, kitabê Necatî abê Natasha roja siptî ra bî yanî û bawer kena neka çapê didin jî ê roja vijîya yanî. Belê. Her çiqas no bername kirdkî bo, zazakî bo jî Eger ti eşkenê yo kitab biwenê na şiir ra. Zaf ne yo kitab. Wallahi no fin me bibaxşînê, no fin tay zehmet no tay zehmet. Ya mi to ra goşdarî kerd na şiir. Ti zaf weş wanenî way ta temaşekerdoğê ma bizanî. Rojê ke tu yew ca de tepişt wa bidî to wendişi. Yani na şiir rastî zaf weş wanenî. Bernameyê min o sifteyîn jî min to ya viraşt min behs kerd par wexto min qeza ma vajê krîzê qelb ravêrna dil ravêrna nê di dindanê min ê corî qilaynayê yanî çinî yê yanî qandê coy ez jî şiîr wenden de emin o siqintî esto vanê zehmetê me esta yanî wa me na na şiîr o bi heqê ci dayê to min ra pers ke bi no minasebete ez behsê ey jî bikera dezayê ma birayê ma Ekrem Qaraxan Ekrem Qaraxan birazayê Apê Elî bi, lajê Mehmedê Şêxoyî bi. Merdimêno merdimêno pak bi, merdimêno temîz bi. Wextê xo de, wextê xo de zem xortanê da xo de deleqede mîyan de karê barê sîyasî kerdbi. Amebi tepişten, heps pawitbi. Bi raştey merdimino welatparêz bi, welatparêzino pir bi, veng nêbi. Nefs werdî bi, şardê xo ra hes kerdê, miletê xo ra hes kerdê. Yanî zeman ame Sêwerek nufusê ci. Şeştî hewtay hezar ra ame 30,000, 25,000 ya mend. Ekrem Qaraxanî terkê Sîwerek nêkerdê. Heyranê Kek Necmetîn Büyükkayayî bî, ci rê bol hurmet kerdê. Heyranê Necatî Siyaxanî bî, ci ra bol hes kerdê. No sedem ra jî şîîrî jî bol weş wendê. Şîîra Necatî abê a bi navê Nataşa bi raştey gerek kesî fekdê Ekrem Qaraxanî ra goşdarî bikerdê. Xeylkê weş wendê. Mi rê bi qismet, mi rê bi şerefêno gird ku o jî bi meymanê min 2002 de nezîyê mengê meng û nîm Hollanda de bi meymanê min ma piya xeylkê cayan geyray û vînay. Merdimêno weş sohbet bi. Lê ma bol bol nezîyê Mihemed Wûzinî bi. Dostê Mehmed Wûzinî bi emrê pê dibî, serrandê pê dibî. Mihemed Wûzin dema agêra welat bol rojê xwe bi Eminiya, bi Ekrem Qaraxanê ravêrnayê, bol mentiqe piya geyrayî, piya vînayî. Merdimêno pak bi, merdimêno delal bi, merdimêno dilsoz bi. Maalesef bol zeydê zaf merdimanê rindan a, hana 52 serre bi. Maalesef serra 2016 de, 17 de krîza dil ravêrna û manya ra koç kerde. Belê ma îta de heme şehîdanê Kurdistan bi hurmet yad kenî. Ma bi rêz bi rehmetî Alî Karahan zi rayna bi hurmet yad kenî. Ma amê penî bernameyê xo, eger çîko mendo, çîko wazenî îlave bikirî, kerem ke, nêbo ma bername qedinenî. Kerem ke. Apê Elî Karaxan wexto ame Hollanda rojê ci xelas bî, qediyay. Roja dimayîn cemaetê ma, malbata ma, malbatêna qerebalix bî tiya pêro amey pêhet qandê sedemê Apo Elî hereket bikiro û meşt şiro agêro welat şiro. Şewêna bol weş bî, ma girot kamera jî, tenya na şew nê, bol sohbetê ci jî ma girotî kamera. Wextê zeman bêro ma do ci ra îstîfade bikerê, çunke sohbetanê ci de xeylkê çî estê yanî. Jew çî uca de ma rê nîşan kerde, va ez vato Anqara ra kewta ray ama Hollanda, va mi va ez şira tecrübanê xo rê vaja merdimê ma, merdimê ma mi ra vatenandê mi ra qisandê mi ra îstîfade bikerê, raya xo bivînê, raya xo bivînê. Va labrê ez ama mi çimanê xo ya vîna ku o çîyo ez o şima rê vajî û şima pa raya xo bivînê, o çî Necmetîn Büyükkayay wextê wextan de rew şima rê vato û şima jî bi qisandê ey a hereket kerdo û raya xo vînaya, raya çewt nênaya xo vera û qandê co ez bi reheteya şina şena pey de ageyra. Necmetîn Büyükkayay jew kilît dawo şima dest, şima a kilît weş kar arda, a kilîta şima şaw raya xo bivîno, qandê coya jî ez niha bi no emrdê xo ya sipaseya Necmetîn Büyükkayay kena ku ver çiyo ku ez bikera çoşmedê xo rê ey kerdo. Ey kerdo raya raşt naya merdimandê zê şimaya vera şima jî raya ey tepişta û bi xeyrê rayda eya jî bol qapî û kêberî akerdê û bol çiya ra şenê îstîfade bikerê û bi no babeta ez fina wazena sipazeya to bikera bi wesîleya şima ya şexsîyetêno şardê ma tarîxdê ma jo zê Elî Qerexanî ya ma hendê zanayen da xo çî ard ziwan û ê bi temaşê ma kenê jî bi vatende ma ya kemî vêşî Elî Qerexan silasna. Ma umûd kenê, ma umûd kenê no program programo sifteyîn û axir nêbo, no bibo sebeb bol şarê ma, bol kesê ma, weşanxaneyê ma, to rê vaja bisporê ma bişê şopa ci dima şirê û netîceyê weşî xo dest bînê. Mi ra hendayê. Berxwedarî bê spas kena qandê heme çiyan. Spas weş ez zaf zaf spas kena ku tu yani amey no beşdar no bernameyê bî yani bi rastî ma zaf malumat muhîm malumato baş girewt ma tu ma zaf zaf agahdar kerdî derheqê Alî Karahan û derheqê erciyanê ma yê bînan de. Belê temaşekerdoyê erciyayê ma amê peynî bernameyê xo yo ewroyîn. Hêna hefte 28 aşm de rojo yewşeme ma wazenê dardkerdene Seyîd Riza û embazanê ey ser o yew bername virazin. Nika ra ez wazena îta ra xeber bidî. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn yewşemeyo weş û şima rê yew rojo weş wazena bimanên weşîye de. Tu zî kek Qadir bimanê weşîye de spas kena reyna. Bimanê weşîye şima ser.